Bismillahirrahmanirrahim. Em vê gavê yê li Qotabxana Qubbihan yek ji qotabxanê dikevne li Kurdistanê. Ev qotabxana ayînî ev a em vê gavê tê de geleka kevnare zivirte çerxê 16 zayînî. Taybetî hatiye avakirin navbeyna sala 1534ê heta sala 1576ê zayînî serdemê Sultanê Vê mîrgehê mîrgeha Badînan ya bi nav û deng ku Sultan Husên Welî ye. Gelek bo çûnê tên Kabûçî ev nave dane ser qubbehan. Hindek dibêjin ku gelek qubbeyt hebûn vê xutabxanê du sê qubbe hebûn. Hindek dibêjin ne sernavê kurê wî ye. Husên Welî kurek hebû navê wî Qubbehan bû ev na ev qotabxane sernaviya daney. Bo çona diristir ji xwe re dibêjin ev e zivrit bo mizgefta Qubba ku êkemî mizgefta bisilmana çêkirî wextê pêxember mişext bûyî Ji Mekkehê bo Medînê ku digotê Mizgefta Quba. Ev qutabxane Wextê çêkirî û ya ya nav û deng li vê deverê dihate muqabilî Ezhera Şerîf. Yanî Ezher li Qahir hatibû damezrandin berî wê emrê wê zivirte hezar sal e Ezherê. Ev e hesab ke 1500 û hesab ke şêstê heftê 1570. Ev e nêzîkî 600 700 sal e hatiye damezrandin. Ev e geleka bi nav û deng bû. û hemî wexta zanistêt eqlî û neqlî li vê hatine xwendin. Ji bilî yê ayînî ku zimanê erebî ye, nehw e, serf e, tefsîr e, fiqh e, hedîs e, usûl fiqh e, ulûmêt hesabê hatine xwendin, riyaziyat hatine xwendin, dîrok hate xwendin, cografî hate xwendin, Ilm zanist hate xwendin li vê qubanê û gelek melayet Kurda û zanayet Kurdayê li vêrê bes texerruc bûn û yê dibûyne mela û yê dibûyne zana û yê çûyne mizgeftê û medresê Kurdistanê û milet yê fêr kirî. Cihê daxê ye ev ev e gelek hatiye nîşe kirin bes cihê daxê ye piştî heta sîstemê melekî Iraqê nizamê melekî hebû jî ev medrese şol kir vê Qutabxanê şolê xwe dikir û alim dihatê. Hindek qutabxanê jî hebûn li ser kelhê hebûn qutabxana Mela Hêmizîrî. Vê dumayekî bûbû mala îmamê mizgefta mazin ya Amêdiyê. Ew ew jî gav navûdeng bû çimkî Mela Hêmizîrî jî alimekê mazin bû li vêrê jiya li ser kelhê li vêrê li pişt me. Cêdaxê piştî nizama cumhurî hatî wextê Zeîm Ebdulkerîm Qasimî çi girîngî neda vê. û hêdî hîta te hate xerabkirin û heta bûye çol. Gelek muhawele hatan kirin ku vê nîjen kem bes cihê daxê em ê dibînîn nehatiye nîjenkirin yanî cihekî gelekî eserî ye û yê muhîm e ke hatba nîjenkirin û hatba çêkirin dîv sîstemê wê kevin sekê vê eqdê tu yê qubê tu yê ciwan çend çend ciwan in û li vê tebîeta hin ciwan hişta sekê li vê pişt befra li pişt me û kela Amêdiya li hinda serê.